Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, birayên ezîz, xwişkên ezîz, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Em dixwazin dersa xwe bidomînin, dersa me yî ser eqîda Îslamê. Belê ev dersa me jî li ser îsbata ku îsbata Xweda Celle Celaluhu ji îsbata va gelek tiştê dî ferqlî ye. Her tişt wek hevdu nayêne îsbatkirinê. Hinek mesela mehsûsat hene, tiştê nemehsûs hene. Tiştê mehsûs bi aletê hisê, tiştê mehsûs bi aletê hisê têne ispatkirinê. Mesela pênc hewasê însan hene. Mesela guh e, çav e, mesela bîn e, Ta'm e û û lems e. Yanî temas ku em dibêjin lems. Vî şeklê hanêkê misl e'da misle bi va tişta tiştê ku bi van tên ispatkirin hene û tiştin hene bi van nayêne ispatkirinê. Îdî mesela ana insanekî ku bixwaze tiştekî ku bi çava tê dîtin, Ku bixwaze bi guha bibîne ne mimkin e. Tiştê ku bi çava tê dîtinê gerek e bi çava bi çavê xwe mesela lê binêre wê mes ispat bike ku vayê heye. Tiştin jî hene bi guha têne isbatkirinê bi çava nayêne isbatkirinê. Mesela weke denga. Deng bi guha tê mesela ispatkirinê. Bi çava nayê ispatkirinê. Tiştin hene bi dev tê ispatkirinê. Wek tam. Tam tu dixî devê xwe, mesela tu fehm dikî şora şîrîn e çawa ye. Bi wê tê ispatkirin. Tu bixwazî tu tama bi çavê xwe ispat bikî ya bi guhê xwe ispat bikî ne mimkin e. Tiştin hene weke tiştê bîn, bîn bin mesela tu bi pozê xwe Wî tiştî ispat dikî. Yanî bîna wê xweş e, nexweş e, bîna çi ye, çawa ye, bi wê tê bi poz tê ispatkirinê. Tu bêqî devê xwe jî tiştek ewk nabe. Belkî ancax wexta meriv tişkî bînayî xweş be, nexweş be têxe devê xwe, di nav devê însan de û di nav pozê însan de di wir de îrtîbatekî heye, dîsa poz wê ispat dike, dev ispat nake. Yanî hasilî yanî her tiştek ji bo isbata wê re Xwedê tiştek xuliqandiye. Her tişt bi her tiştî nayê isbatkirinê. Îdî mesela tiştê ne mehsûs îdî hene. Ev me got tiştê mehsûs in. Îdî tiştê ne mehsûs hene. Tiştê ne mehsûs jî şeklê isbata wan wekî dî ye. Mesela hinek însan dibê îşte eger Xwedê hebûna haşa me yê Xwedê Teala dîtibûna, madem em nabînin dê me tune ye. Ev tişkî ehmeqî ye. Yanî her tişt bi çava nayê îsbatkirinê. Hedeka tu nikarî tam û bîna tu bi tu bi çava îsbat kî. Tu bîna nabînî. Tu tama nabînî. Ama aletê ku ji bo isbatkirina wan, aletê wan ferqlî Xwedê Teala xuliqandiye. Yanî her tiştek ji bo isbata wê tiştekî heye. Xwedê Teala ji bo isbata wê tiştek îcad kiriye. Şeklê isbata wê ayrî ye, wekî dî ye. Yanî ji ber vê yanî ancax însanê ji dûrî huzûrê ehmeq bin, yanî ew însan wilo va tiştkê zaroka dibêjin. Êdî tiştên mesele ê mehsûs me ku me gotin bi çi tên îsbatkirinê, êdî tiştên ne mehsûs hene. Dibê ema xeyrul mehsûsatî fenebhethu enha bil behthî en athariha. Tiştên ne mehsûs bin em bi araştirma teftêşa yanî teftêşa asarê wan em wa îsbat dikin. Xwedê ji bo îsbatkirina wan re ew çê çêkiriye. Feîza wecedna atharaha arifna enneha mewcude. Wexta em eserê wan dibînin em dizan ew tişt heye. Wezalike kel ferhî. Mesela mesela însan kêfxweş e ne kêfxweş e. Wexta ku meriv dît wela însanek devî keniya wilo rengê wî vekirî be meriv zane vî însanê heye kêfa wî li cî ye. Yani meriv mesela ew bi wê tê mesela isbat ispat kirinê. Ya insanek mehzûn be wexta tu dinêrî insanekî wilo madê wî ne lê ye û wilo rengî wî ew ke yanî qemitandiye û wisa rengê wî ne lê ye meriv dizane ku ew ke. Mesela insanek ditirse natirse Mesela ew ke yanî ji însanê tirsa re jî xwe tele hinek elamet ew kirine. Ji însanê kêfxweş re hinek elamet çêkirine. Mexta meriv wan elameta dibîne ne hewcê ew şexs bê ez kêfxweş im ya ne kêfxweş im, meriv zane kêfxweş e. Hema meriv wexta wan elameta dibîne meriv dizane ku ew însan bi wî şeklî kêfxweş e. Heta însan bixwaze jî nikare wan tiştê xwe veşêre. Yanî zemankî hindik veşêre hemen zûka derdikeve derve ku ew însan sun'î hereket kiriye. Mesela zekaa însan yanî zeka ti mesela aletekî ku zekaê bipîve ka ev me zekaa vî însanî çiqas e yaxud bikişîne ka ev însan zeketa wî çend kîlo ye nizam çi ye filan e aletekî wisa tune. Belê Mesela aletê zekaê çi ye? Îmtîhan in. Gava tu tiştek tu mesela sualekî mesela tu dikî mesela ji çend însana însan heye tu dinêrî hemen zû cewab da bi en şeklê xweşik cewab da bê mesela tefekura zêde falan tu zanî tu dibê wela ev însan pir zekî ye. Ema însan jî hene dixebite û tefekur dike dike nake cewabeke xweşik nikare bide. Ti nêrbî wela vî însanê hanê zekaa wî tune yaxud kêm e. Yanî ji zekayê re mesele ev îmtîhan dibine mesela alet yanî dibine ewkê îsbata zekayê. Sual, ilim, tiştê ku yanî her kes ji heq nayê der wî şekl îsbata wê bi wî şeklê yoxsa kes zekayê bi çavê xwe nabîne. Kes însanek yanî mehzûn e ne mehzûn e ew tiştê di qelbê însan de huzn tişkî qelbî ye yanî kes wê dirê nabîne. Mesela însanekî kêfa wî li cî be tişkî qelbî ye însan wê ama eserê wê di halê însan de xuya dike. Bi eserê xwe tê fêmkirinê ne ku ew bi xwe nayê dîtinê. Tu nikarî bi guha jî wê bibînî, tu nikarî bi tamê jî, bi bînê jî, bi tişkî nikarî. Tenê eserê wê, eserê wê delîla wê ye. Ha, îdî mesela zeka eserê wê delîla wê ye. Mesela em mesela cer, ceryan. Ceryan elektrîk mesela eserê wê gava ku mesela ku mesela elektrîk tişkî wexta tu tilha xwe didiyê de te dî te kişand te şewitand. Ha ev delîl e ku mes elektrîk di vî tiştê de yoksa elektrîk bi çavan nayê dîtin bi eserê xwe isbat dibe ku heye. Ê ne xwe ne bi çavan ne bi guha ne bi deva ne bi bîna ne bi filana nayê ew kirinê belkî bi eserê xwe. Gava te dugme ew kir te nêrî elektrîk te te wexta wexta dugm dugmayê nakê dewsan te dinêrî ku lamba pê ket Ha ev delîl e ku va dime elektrîk heye. Wexta tu ew dî tu dinêrî ku tu wexta tu tu dinêrî lambe pê neke tu dibê wela elektrîk tune ye. Ha ew elektrîk hebûna wê nakê bi çava, bi guha, bi tişkî nayê îsbatkirin tenê bi eserê wê tê îsbatkirinê. Ceryan hebe elektrîk hebe lambe pê dikeve, elektrîk tune be pê nakeve. Makîneke tê ku bi elektrîkê bişuxile wexta ku tu fîşê wê taqmîş dikî dugma wê dewsînî, Wexta ku tu binêrî ew ke a wayê pê pê mesela ew makîne şixulî wezîfa xwe kir a tu nêrî elektrîk tu zanî heye wexta ne wisa be tune ye. Mesela miqnatîs te dî miqnatîs heye miqnatîs di heb hesin in mesela ew miqnatîs gava tu nêjî hesina dikî te dî wa hesa kişanda xwe. Halbukî meqnatîs bi çava nayê dîtinê, bi guha jî nayê ew kinê, bi tamê jî nayê ew kinê, bi ti şeklî vanê ku hewasê xemse ku em dibêjin pênc hewas bi yekî jî nayê îspat kinê, tenê bi eserê xwe. Gava tu dinêrî hesinê kêleka xwe kişanda xwe a dibê wela ev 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 hesinê ha meqnatîs e. Wexta nekişîne Tu dibêjî ev ne meqnatîs e. Yanî bi eserê xwe tê îsbatkirinê ka meqnatîs di vê de heye tune ya xwe ev tişt ev ev hesinê ha meqnatîs e yan na. Vî şeklî tiştin hene yanî bi eserê xwe têne îsbatkirin. Fehâzî geyru mehsûse ve ne'rifu wucûdaha bi wucûdî athariha. Ev tiştê van tiştê me gotin bi çava bi hewasê xemse bi pênc hewasa nayên îsbatkirin belkî bi eserê xwe têne îsbatkirinê têne hînkirinê. Welîza ji ber vê yekê. Min el xata'i en yutlebe minhel cahidu en yuhisse billahi teala ve nehnu nequlu innehu geyru mehsus. Îşte Xweda Celle Celaluhu ne ji mehsusata ye. Yanî ne ji va tiştê ku bi çava, bi goha, bi bînê, bi dev, bi poz tê îsbatkirinê hasa Xwedê Teala ne mehsus e. Ji ber ku ne mehsus e tu bibêjî ez ê ez ê Xweda bi mehsusa îsbat bikim ev ya ev ya cehalet e. Yanî ancak tiştê mehsûs bi mehsûsa têne îsbatkirinê. Tiştê ne mehsûs be bi mehsûsa nayê îsbatkirinê. Êdî yekî evê ku ku dibêje tevî ku em dibêjin Xwedê Teala ne ji mehsûsat e. Mêrî dibezê bi çavê xwe îsbat bikim. Ya dengê Xwedê were min. Ya nizam çi. Va tişta ez ê îsbat ev ya ne mimkin e. Çunku Xweda ne mehsûs e. Tiştê ne mehsûs bi mehsûsa nayêne îsbatkirinê. Îdî dibêje di vir de dibêje Emmel atharullahi teala fekethîre Eserê Xwedê zehf in. Meriv Xweda bi eserê wî ancax kare isbat ke. Çawa ku çawa elektrîk bi eserê xwe ku lamba pê dikeve em zan elektrîk heye bi eserê xwe isbat dibe. Çawa huzn bi eserê xwe isbat dibe, çawa mesele zeka bi eserê xwe isbat dibe, meqnatîs bi eserê xwe isbat dibe, Xwedê Teala Celle Celaluhu jî bi eserê xwe isbat dibe. Ve mina hazel kewn yek ji eserê Xwedê ev kaînata heye. Fe îza saddaqna bi wucudil kewnî labudde en nu'mîne bi wucudillahi. Wexta em bibêjin ev alem, kaînat heye gere em vêya Bawer bikin ku Rabbekî ku ev kaînat aniye wicûdê heye. Çunku ev kaînat berê tune bû vêga heye. Ev delîlekî yekî ev kaînat aniye wicûdê. Ev eserek e, delîlek û muessirkî wê heye. Mesele mîsaleke dî ez ji war bêjim. Mesela însanek gava ku hey û heywanek di rêkî de diçe ciyê sima wê, ciyê lingê wê ê tê de xuya dike. Mesela di nav heriyê de gava heywa heywa heywanek diçe diçe kûçik be, pisîk be, şêr be, çêlek be, golik be, çi be ciyê sima wê xuya dike. A ew wexta ku te nedîtibe jî ew heywan di wir de çûye. Gava tu sima kîja heywanê tu dibînî tu dibê wela ev heywana hanê filan heywan di vir de çûye. Halbukî te nedîtiye di wir de çûye. Tu bi çi wê zanî? Bi eserê wê zanî. Tu bi şopa wê zanî. Tu bi rêça wê zanî. Vî şeklê ha. Îdî mesele ev kaînata ha jî berê tune bû. Vêga heye ha dê me yekî aniye wicûdê. Mesele însan berê ji diya xwe re her her sal hinek însan te dî ji diya xwe re çêbûn. Ev yek wa tîne tîne wicûdê ji ber xwe ve kes çê çênabe. Ê ku ew mesele tişt çawa ji fabrîqeyê derdikevin yekî ew fabrîqe çêkiriye ve yekî ew fabrîqe mesele wan mala ji fabrîqê dide îmalat kirin û derdixin û çêkirinê. Mesela însan jî wexta ji diya xwe re çê Xwedê Teala ew ku yanî dê miseîd kiriye ku jê re ewlad çêbin. Wî şeklê ha ewlad do tune bû îro heye îro heye sibê tune ye. Ev guherandinek heye. Ev teserrufatek heye, ev delalet dike ku demekî Rebbekî vê kaînatê heye, ustakî wê, xwedîkî wê heye ku vê kaînata ha, vê teserrufatiyê di vê kaînatê dike. Ev eserê hanê delalet dikin ku tedî em Xweda nabînin ema em eserê wî dibînin. Ha ev dîtina me eserê wî îsbata wî ye. Ve minha. فإذا صدقنا بوجود الكون لابد أن وذلك يتضح به بملاحظة ما يلي. Tabii mulahaza va tiştê ku were em bibêjin, em lê xweşik mulahaza bikin, tefekur bikin, em ê gelek tişta ji xwe re fêm bikin. Dibê el kewnu mewcûdun. Mesela ev kaînata ha heye. Ve kullu mewcûdun hadîthun yehtacu îlâ mucidin. Her tiştê ku hebe û piştre xuliqî be hatibe çêk çêkirinê mutleqa mucidekî wê heye. Me sbat kir berê, me got ku ev kaîna ji berê ve tune bû, piştre çê bi çê bûye. Temamî ekserê ulemaa belkî heta îro îcma heye temamê ulemaa îsbat kirine ku ev kaînat ha berê tune bû vêga heye. Ve di vê kaînatê de her roj guherandin çê çê dibe. Geh bihar tê, geh jivistan tê, geh ewk ewk tê, payîz tê, wekî dî Tirkê. Her ro ev dinya, alema ha, kaînata ha dikeve şek şeklekî de. Ê ev tev delalet dike ku Rebbekî vê alemê heye, vê teserufatiya hanê tê de dike. Weqed elîmna ennel kewne hadithun fehuwe bihacetin îlâ muhdithin ve muhdithu huwallahu. Nexwe madem ev alem berê tune bû vêga heye, ha demek yek heye ev alem çêkiriye ew jî xwe bi me daye naskirin gotiye navê min Allah e min we xuliqandiye min ev alem xuliqandiye. El kewnu munazzamun ve kullu nizamin yehtacu îlâ munazzimin alimin mudebbirin vel kewnu cemadun. La yestati'u en yunezzime nefsehu femunezzimuhu huwallahu teala. Tiştekî ku tê de nîzam û duzenek hebe, ew delalet dike ku yekî ew nîzam duzen daye wî tiştî. Mesela em çûne bajarekî. Di wî bajarê de em nêrin cadê wê xweş kin, firane ew kin, her etrafê wê tevî gulên, çîçekin, wekî dî tê de yanî duzenek heye, nîzamek heye. Muheqeq merd bê wela belediya başkaniyê vî bajarê ha zehf însanekî dişuxile. Ew ew dike ev nîzama çiqa nîzameke xweşik daye vî bajarê ha. Meriv nabêje evî bajarê ha çiqa nîzameke xweşik daye xwe. Evî bajarê ha çiqa xwe xweşik xwe li hev edilandiye. Meriv wî tiştî ji bajar re nake mal. Însanekî yanî dîn jî be wî tiştî ji bajar re nake mal belkî zane xwedîkî wî bajarî heye. Walîkî wî, eger belediye başkanîkî wî, artiq yekî ku ewkê mezinê wî bajarî kî be, ewî ew duzen, ew nîzam daye bajêr. Îdî her tişt wisa ye. Yanî gava tu herî mesela mesela mektebekî, oqilekî, mesela medreseyekî tu binî rî tu de nîzam, duzen heye, tu bêjî wela evê ku me îdara vê mektebê destî wî de çiqa xweşik nîzam daye vê vê mesela medrese ha. Yanî wek îdî ev alema hanê vê şekilê ecêb, ev dinya me ye ana va çem û behr û mesela van çiyaya û tev bi nîzam û întîzam û van ciyê ziraetê û mesela van enwaê gula û çîçek û dara û xwarina û mesela fêkiya û mesela zerzewata û wekî dî yanî tu dê binêrî xerîb xerîb tiştê heye nîzam heye îhtiyaciya însan û heywana Çi hebe tu nêrî her kes li gorî îhtiyaciya wî di vê dinya hanê de ser vê sofra hanêkê di gorî îhtiyaciya wî xwarinek û şeklekî ku pê dijî heye. Ha ev delalet dike ku Rebbekî vê dinyayê, vê alemê, vê kaînatê heye, bi vî şeklî ev tişt ji van însanê zîruh re, xweyreh re her tişt li gorî wan, li gorî qabiliyeta şeklê ku Xwedê Teala wan li ser xuliqa li wê gorê ji wan re îcad kiriye. Ya na, tu nikarî bibêjî ev erdaha çiqa qabiliyetlî ye, bê çawa tiştê xweşik çê çêkiriye, çawa xwe xwe bi vî şeklî edilandiye, xwe bi vî şeklî wiha kiriye, xwe bi vî şeklî meriv ya ji erdê re, ji vê erda mirî re, ji vê dinya mirî re, ji vê dinya ku bê rih e, bê ewk e, meriv ji vê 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 na ji ji wê re nake mal. Belkî xwediyê vê dun çawa xwediyê bajarekî heye duzenê dixe bajar, xwediyê vê dunyayê vî bajarê dunyayê heta vî bajarê alem û kaînatê xwedîkî wê heye. Mesela di nav roj û hîvê de mesafek heye. Eger ew mesafe piçkî hindik bana wê dunya bi vî şeklî nîn bûna. Eger ev hîv piçekî nêzî me bûna ya piçkî ji me dûr dûr bûna ev nîzamê xera xera bûbana. Mesela di nav dunya û rojê de mesafek heye. Eger ew mesafe xira bûbana bi şeklekî dî bana belkî heyat li ser wê vê erdahanê wê tune bana. Di nav va gezegena de, va ewka de her yek nîzam û duzenek heye. Ev dunyaha piçkî nêzîkî rojê bûne belkî rojê quweta rojê wê bikişanda xwe, wê ev dunyaha di agirê rojê de bişewtiyana. Eger piçekî dûr bana ev dunya hanê wê bibûna daîm bûz bana wê qeşa bana, ev dunya hanêkê wê bi vî şeklê hanêkê xweşik î heyat û îaşe li serê tine bana. Bi vî şe yanî Xwedê Teala her tişt di vê kaînatê de wisa nîzamek heye, eyarek heye, teqdîrek heye. Yanî projeyek heye, ew proje hatiye mesele çîz yanî hatiye çê çêkirinê ji teref ustakî ve, ji teref muhendizekî ku muhendizê vê kaînatê ye eger tebîr caîz be meriv ji Xwedê re bêje muhendiz ji bo ku meriv fêm bike meriv wê tebîrê dibêje ya na meriv ji Xwedê re lefzê muhendiz mesele Xwedê Teala di Quran û Sunnetê negotiye ama ji bo ku meriv dersê de meriv bide hînkirinê meriv va tişta dibêje viya bi vî şeklî ji bo nêzî eqlê me be caîz e. Yanî hasilê vî şeklê ha. Yanî tu nikarî bêje wela vê kaînatê ev duzen daye xwe. Kaînat tev ev roj e, hîv e, van gezegana tev mirî ne. Mirî nikarin duzena bidine tişta bidine xwe. Belkî xwediyê wan miriya karin duzenê bidine wa. Îdî el kewnu fîhî ecsamun muteherriketun kel şemsî wel qemerî wel mecerratî. Mesela ev kaînata cismê ku hereket daîm di hereketê de ne weke rojê, wek hîvê, weke va gezegena, stêrka. Wel hereketu labudde leha min muherrikin her heê ku hereket tişkî de hebe yekî ew xistiye hereketê. Mesela gava tiştekî mirî Tiştekî bê rih yanî mana mirî mana bê rih. Tişkî bê rih gava ku bikeve hereketê tu zanî tişkî ew xistiye hereketê. Yoxsa mirîk bi xwe hereket nikare bike. Tiştekî mirî be kevirek li wê dirê be gereke tiştek wî kevirî ji wir rake deyne cîkî dî bêxe hereketê de bizîvirîne li hevdû bêxe hereketê. Ê ev kaînat mirî ye roj, hîv vana tev mirî ne. Ev sur'eta mezin ev hereketa mezin ku di kaînatê de ku ev lez û beza mezin Ev ewka ne ku bi xwe ne mimkin e, yek gerek e yekî qudreta wê mezin, yekî qudreta wî wî mezin mezin ancax şekil bide vê kaînatê wê bêqe hereketê de. Wel kewnu qabilun lil hereketî we sukûnî ev kaînata hat karî wê yanî ji hereketê re jî miseîd e, ji sekinê re jî miseîd e. We muherrîku huwallahu teala ê ku xistiye hereketê de bê şubhe Xweda ye Allah e celle celaluhu. Yek dî el kewnu fîhî cemadatun we hyaun di vê kaînatê de tiştê mirî hene, tiştê xwey rih hene, xwey heyat hene. We îxracul heyyî minel meyyîtî la yeqdîru aleyhel kewnu bî nefsîhî tu rabî ji miriya sax derkeve, ev ya ancax yek vî tiştî bike. Qisa ne mumkin e mirî karibe saxekî ji xwe derxe. Fela budde min baîthin lil heyatî fil ehyai wel muhyî huwallahu teala. Nexwe lazim e yekî ku heyat dixe tişta de hebe. Ya xusa ne mumkin e. Mesele yanî mesele însan yanî mesele hêk mirî ye. Tu dinêrî têşkeke çêlîkeke çi ye çîçkeke sax ji nava wê hêkê Mesela derket hat. Zanî yekî heyat xistiye vê hêkê de ew çîçka sax ji navê derxistiye. Ev erda hem miriye, ev darê sax ji navê derdikevin bi heyat. Mesela tu dinêrî yanî mesela yanî ava insan ku dikeve nava pîrekê de miriye. Ama tu dinêrî ji wê avê tu nêrî însanekî bi aqil zana ew ku ê hey û hey heywana jî wisa. Yanî ji va tiştê mirî ku ev tiştê sax Ancak yek heyatê dixe wa tişta de ne mimkin e bi xwe heyat bikeve wa. Ê tabî ê ku heyatê dide û dimirîne jî Muhyî û Mumît Xweda ye Celle Celaluhu. Bi el ehyau enwa'un kesîre gelek new'ê heyatê hene. Wel ulema'u ikteşefu enne kulle new'in min enwa'il heyatî min el ehya fîhî nîzamun werasîyun. Yemne'u tehewule new'i ila new'in axere femen ewcede l-ehya el-muxtelife ennehu Allahu Teala. Ev evrim teorisî ku dibêjin tişkî şaş e. Ulema a tesbît kirine, îsbat kirine tiştekî wisa tune viya hîkaye ye. Ê ji ber wê nake ev enwa enwaê heywana hene, enwa enwaê ê xwey reha hene, ê dara hene, ê geya hene. Evana ne ku ji yek çêbûye pêşî û tesadufen û piştre vê dî jê ew bûne viya ne mumkin e. Ulema ev ya îsbat kirine. Ji ber vê nakê ê ku va qas enwaê heyatê çê kiriye, enwaê mesele ê xwey rih çê kiriye, ew zatek heye, ew jî navê wî Allah e. Bi vî şeklî her mesele heywanekî Ademekî wî heye. Mesele Ademê me ê însan a, Ademê me navê wî Adem e, bavê ewil, Xwedê Teala wî ji vê axa hayî mirî, ji vê heriya ha çêkirî kiriye. Ev heywanê dijî her yekî her yekî ademekî wan heye, yanî ê ku ew heywanê ewil ku Xwedê wî ji axê ji vê axa ha çêkirî kiriye heye û piştre sulala wî bi wî şeklî Xwedê Teala daye domandin heta zemanê ku Xwedê Teala bixwaze. Werhasilî bi vî şeklê hanekê însan gava ji xwe re tefekur bike gerek gerek kare gelek dersa ji va tişta derxe. Va tev tiştê kufşe ne, xuyayî ne, açix in, li ber çavan e. Hema piçekî meriv eqlê xwe bixebitîne, merivê fehm bike kî Rebbekî zehf mezin, xwediyê qudreteke mezin ji vê alemê re heye, ewî em xulqan ne, ew temamê îhtiyaciyê me temîn dike, hem îhtiyaciyê bedena me, hem îhtiyaciyê cismê me, eqlê me, ruhê me, qelbê me û mîda me, Xwedê Teala îhtiyaciyê teva temîn kiriye û wî şeklî ê wekî dî jî ê ji xeyrî me jî tiştê ku di vê alemê de hene Xwedê îhtiyaciyê wan temîn kiriye. Ev ya insanekî ancax ku ku yanî ji binî ji eql mehrûm be, ê ji eql mehrûm belkî dîn jî vî şeklê hanê qebûl nakin ku ev kaînata ha ji ber xwe ve were vî şeklî bizîvre û bi vî şeklî vê heyata xwe bidomîne. Meriv ji dîna re jî bêje wê dîn bêjin tu dîn î, wê ew jî henekê xwe meriv bikin. Înî Xwedê Teala tewfîqa me bide ji a heq û rast re, Xwedê Teala îmana me ro bi ro kamil bike, xwe me bide naskirinê bi heqê naskirina xwe û bi heqê û Xwedê Teala Celle ce me şerê xeraba, şeytana me muhafaze bike, îmana me ji me re muhafaze bike û me ji afat û bela û tev de emanetî Xwedê bin. Û hûn di mînnetxweşiyê de heta nekî derseke dî bi xêr înşallah em ê înşallah derseke dî de dîsa jî em ê em ê li ser îmanê bisekinin mesela me domîne dersa me dirêj e gelek tiştê ku divê em bizanibin hene û û û û hûn teslîmî Xwedê bin. Weselamu aleykum werehmetullahi berekatuh.